Em ê niha berê xwe bidin Midyatê, lewra li Midyatê jî yên ku ji Şengalê reviyan, êzdiyên me yên ku ji Şengalê reviyan û niha di kampên li Midyatê de dijîn hene. Şêx Cahit Cozelê Êzdî li ser xeta telefonê me ke. Roj baş. Roj baş, serasa çava, siba we jî bi xêr û dengê sibê bi xêr bê hemû karmenda û mudîrê qenata TRT 6 bi hemû bîneran re. Gelek spas. Niha him Şengal Birêz Cozel di rojevê de ye lewra piştê ku Kobanê hat rizgarkirin hat xilaskirin DAIŞ vê carê milîtanên DAIŞ'ê berê xwe dan Şingalê dîsa êrîş dest pê kirike li wê derê. Gelo rewşa dawî çi ye li Şengalê em pêşî ji we bibihîzin? Wellahî ser sera ser cava berî hemûyê em pîrozbahiya rizgarkirina a xwişka Şingalê a Kobanê dikin. Rewşa Şingal heta vê gavê ev zehmet e û destê DAIŞ de ye nîvê Şingalê bi têr û aliyê qibletê hemû destê DAIŞ de ye. Em dixwazin ji hemû berxwedanê şerîfê di vê dinyayê re xeleke û îlaceke Şingal bike zû ne dereng û zû ne dereng li bîra me ye Şingal. Belê. Li ser Şingalê tebî niha êrîşên DAIŞ'ê dewam dikin. Tebî li wê derê pêşmerge jî li dijî DAIŞ'ê, milîtanên DAIŞ'ê berxwe didin, têkoşîna wan, şerê wan jî dewam dike. Gelo niqaşek din jî heye, ew jî niqaşa îlankirina kantonan. Di vê meseleyê de êzdiyên Şingalê çi difikirin, çi dibêjin, daxwazên wan çi ne? Wallah daxwazê Şingalê edvên ser vê kantonê peyivîne ser vê kantonê. Bi zata vê gavê nigeştîne netîceke temam. Heta nuha qelebalix li nêva wan de heye, li evê ke berxwedan li Şingal de kirîn û cemaeta dîtirê. Vica vê gavê kîjê baştir bê Şingal re û kîj hemûa baştir bê me divê ew bê. Belê. Birêz Cozel pekî çend Êzîdî ji Şengalê hatin niha li Tirkiyê ne? Mesela cenabê we li Midyatê disekine ne wisa? Belê. Çend kes in, çend Êzîdî hene ku ji Şingalê hatine niha li Tirkiyê ne? Walla li Tirkiyeyê hemûyê ser re 20,000 kesî ye. Niha em li Midyat, kampa Midyat em 3193 kes li vê derê ne û li Badmanê ne. Û li Wêranşarê ne û li Cizîrê ne û li Silopyayê ne heta bi Enqera em bi belav kirî ne û li Nisêbînê û li Diyarbekirê. Belê, pekî rewşa we çi ye? Yanî lewra li wê derê hê dewam dike, şer li Şengalê dewam dike, daxwaza we çi ye? Yanî hêviya me ew e ku di demek nêz de Şingal jî wekî Kobanê bê rizgarkirin. Ji bo vê yekê hûn çi dixwazin? Yanî tebî çavê we jî li ser Şingalê ye. Çavê me êşa Şingarê ye û Şingar dilê Êzidiya hemû ye û dilê Kurmanca hemû ye li vê dinyayê. Em dixwazin çi berxwedana şerîf li vê dinyayê de hebe, berxwedana Şingal bike û Şingal jî weke xwişka Kobanê rizgar bike û cihê me xweş bike. Em gelek memnûn in herçiye berxwedana şerîf bi me ve rabû û destê xêrê û qenciyê û berxwedanê ji me re kêşa em jê memnûn in. Belê. Birêz Şêx Cahit Çozel gelek spas ji bo beşdarbûna we. Belê temaşevan nêja Şêx Cahit Cozel li Midyata Mêrdînê dimîne û gelek Êzidî jî niha li Tirkiyeyê bi cî bûne. Çavê wan jî li ser Şengalê ye lewra şer dewam dike û kengê wê bê rizgarkirin, xilaskirin û dixwazin ku di demek kurt de jî vegerin welatê xwe, memleketê xwe.